Duh bi fermiyeteke hat daxuyandin ku Ebdulmecîd Mihemed Xelef ji bo çandê hat erkdarkirin. Hevalên me bi Ebdulmecîd Xelef re roportaj amade kirine. Di kar û xebatên salên xwe de û xwendina xwe de di heman demê demêk de demê kar û xebatên di pêşerojê de bê meşandin de bi taybet di pêşxistina zimanê kurdî de hem nêrînên xwe anî ziman hem jî xwe dide naskirin. Navê min Abdulmecîd Xelif e, ji bajarê Qamişlo ji dayik bûme li bajarê Qamişlo sala 1978 wek malbat em ji Amûdê ne gundê Herimcimo. Min bawernameya zimanê erebî girtî beşê mamosteya zimanê erebî sala 1998. Ji xwe bawernameya beşê fakultiyê hiqûq 2000 sala 2013 min ji Zanîngeha Feratê girt sê sala min li Helebê xwend sala çara ji ber ew rewşa şoreşê çêbû pirsgirêk li Helebê çêbû min sala çara li Kuliya Feratê qedand li Hesekê. Wek wêjeyê ez di warê romanê û rexneyê de kar dikim. Min romana min yekemîn ya bi navê Es-Sewt el-Mexnûq sala 2010 xelata Şarîqa wergirt li Îmarat 2011 hat çapkirin çapa yekemîn û çapa duyemîn sala 2018 li weşanxaneya Dar ez-Zeman, Weşanxaneya Zeman hat çapkirin. Ji bilî wê jî pirtûka min ya bi navê Serê Kaniyê El-Hub wel-Herb sala 2021 hat çapkirin. Ji bilî wê jî berhema min romana min bi navê Temenneyt Sala 2022 li Misirê hat çapkirin Weşanxaneya Nefertîtî û be çapa yekê û çapa duwa li Weşanxaneya Şilêr li Qamişlo hat çapkirin ew jî sala 2024 23. Ji bilî wêna li ser kurtejiyana min pirtûkek hat çapkirin li Bexdadê li Iraqê li Bexdadê wek projeya Weşanxaneya Amarcî bi navê Esma Lamia Min el Medîne yên Esma Lamia ew ya jî li Iraqê hat çapkirin. Bilî wê jî beşê şano ez wek derhêner ji sala 2007 de karê şanogeriyê dikim. Wek derhêner ji sala 2011 de bi rengekî fermî derhênertî me kiriye. Gelek gelek şano me wek bê derhênertiya îna kir. Em bi hêvî ne ger rojên bên em karibin li gor vî erkî derkevin û li gor vî barî derkevin, em karibin çanda xwe li pêş xin û bi taybet zimanê kurdî li pêş xin û çanda a miletê vê herêmê giştikî li pêş xin, çi bi zimanê kurdî be, çi bi zimanê erebî be, çi bi zimanê siryanî be, ermenî be, yanî em xwedî li çanda herêma xwe derkevin, em karibin tiştekî nih bikin di warê rewşenbîrtiyê de, di warê nivîskariyê de, di warê çand û folklora herêma xwe gişî û nexasim jî ronahiyê bavên ser çanda kurdî ji ber ku bi hezarê sala hatiye qirkirin.